Ême sê sal nîv in bi nexweşî şîrpênce, seretan, musteqîm şerj. Min çar emeliyat çêkirin di va sê sal nîvan de û şeş derzî cirahê kîmawî birin, 25 cirahê lêzer birin û yimkin 500,000 hebî kîmawî bir. Li eno sê sal nîvan derbe rojê şeş heban bike fe çiqas derkeve nizam yanî hesab. Bes elhemdulillah îmana me qewî bû, îmana me bi Xwedê û bi bi xizmetê miletî me. Yanî min digot ku mere xizmetê milet bike mere kêfxweş dibe. Bi rastînî ev sebeb bû ku ez karibim bi seytareyê ser seretana xwe bikim û elhemdulillah jî me karibû seytara bikira û heta niha jî em karibin erê ez bû du hefte ne bi rastînî gihîştime qonaxekî min got ez mirim yanî 99% yanî min nikanbû deng bikira destî min nediherekî yanî muqad bûm kamil yanî pêr bi şev saetî yek diktorekî dostekî me Xwedê dostan pir bike û zêde bike bi şev li vê derê mudîrê Mistewsafa Daretû hat derziyek li me xist. Em çêkî baş bûn piştî wê çûme rêzgarî me ê kîmawî dîsa anî. Yanî elhemdulillah niha ji pêr de ez bînê ku ji teze ji diya xwe bûme û ez ê ez ê dîsa baş bime û ez ê bi ser seretanê ele entîsar bime. Min va kirî qena'a xwe. Hêviya min niha bi rastî yanî tibîyen dixtoran kamil cab daye yanî ji min re gotin di meha dehan de gotin emelî pêncan ku em bikin temam min berê emelî qelb meftuh jî çêkirî û sikerî jî heye gotî em bikin lazim e cîhaze tenasulî kamil rakin û piştî wê jî Yanî şeş meh îla salekê wê dîsa dubare bibe. Va jî xutûra xwe ye û nisbet necahê xwe jî emelî jî 10% in yanî. Fe îlacê teban diktorê me ê cerrah, diktorê me xelkê me yê Rojava bû diktor Aza Newzad Elî û diktor Elcê Xelîfe van ê cîraha Bewliyê her çar emeliyata min rabû. Teban bi îşrafê diktorê min î seretanê diktor Cengî Şewket Sarayî mamosteyê zankoyê li vir ê îxtîsasê seretanê ye. Wan jî got îlac li vir nema ille emeliyatan û her emeliyakê bikî fî her emelî jî necih bibe wê seretan dîsa dubare bibe. Lê diyar e li Ewropa cîhazek hê navê xwe borî lêzerî. Ew hinek hinekan jî got mismar lêzerî bi ew cîhaza dişewitînê te wê de xiraya seretanê dişewitînê. Li vir tenê li Şerqel Ewsat kamil tenê û teqrîr dane min misteşfa Rêzgarî da min misteşfê Şar misteşfê Par êvayê Xasil Merûf li Hewlêrê. Vana dana min got îlac vir tenê ew hebê kîmawî niha dibime ke musekin sebî warem întîşar nebe hetanî ez xwe bi Ewropa gîrim. Taban ê min îqame tune heta niha jî tenê îqame taban min berê ser elaman deh doban gotî ne ku îqa ez çênakim ez bi pasport hatime vêrê pasportê çêwîtî kurê min çêbû danze sal e heta niha bê cinsî ye fe lazim e îqameyê nîzamî îqameyê nîzamî jî tu va cinsî Ne ne bikî pasportan hem îmkanî madî tune ne ne bikim hem jî nîzam ne nakê me li sefara Sûrî li Urdun û li Iraqê ji me re çênekirin yanî fem ez bê îqama mam û heta niha jî çênebî fe ez daxwaziya min ji her sê rêzdar malbata Barzanî bi rêz Kak Mesûd ê me ez dibêjim ew bavê netewiya Kurd e ku bi rastî bes min ji vir derxê ji boî îlacê. Yanî îlac bi lêzer li vê Iraqê tenê û raport gî min rane û ez ê raportan ji we re jî bişînim û berê belav kirine li heme wesaîlê îlam jî. Emeliya dawî panzdehî neh 2020 ewana li ser sendûqa merda seretan ê Wîzaretê Tendirustî ez alic bûm yanî 4000 dolar bû 6 milyon vatan taban spasiyê wan dikim bi min re gelek hikûmeta Kurdistanê sekinî di her tiştî de ez hêvî me ku vê carê jî bi rastî bisekinin ez tişekî peran naxwazim yanî pir hinek kes dibêjin û belkî peran dixwazê na ez peran tişek bes fîzyakê ji konseryakê Ewropî li vir bê ez biçûm yanî ez kan li wê derê hevalê me. Aha niha mustenfir in Yeketiya Nivîskar, Yeketiya Giştî a Nivîskar û Rojnamevanê Kurd grûpek çêkirine, grûp ji bo îlaca min. Gotinekê dawî mirin hê mayîn hê wekî wesiyekê yek feqerakê ji wesiyeke min wesiyeke xwe dirêj çêkirî ji miletê me re bêjim. Belkî nizam yanî van miqabela dawî bê ne dawî bê emir dest xwe dêne. Ji miletê Kurd bi tev re dibêjim. Kurd nexweşiya min ji min re îspat kir bi rastînî bi hezkirinê ku me ji miletê xwe hez bike milet bi me re rê. Ji hev hez bikin Kurdno bi ruhî însaniyetî ne beşerî û bi fikirî qutabxaneyê şoreşê Berzanî fikra kurdayetiya rast ew e. Ez hêvî me wê miletê me yanî bi dawî ê ku heta niha di bên û bên dane bi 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 meşrûeya hane xiyalî dane birayete gelan nizanim çi wê ez ê wê milet vegerê meşrûa me em niha em milet ke kurd îstîhdaf dibine wê milet vegerê Riya rast, riya riyasî, riya şoreşa Barzanî nemir e û û û bi taybet hêviya min gelek gelek di cenabê Kek Mesûd de heye. Wê ile referandûm çêkir karekî zor zor giring û ezîm bû. Wê înşallah ew bi serokê dewleta Kurdistanê ve hêviya min e ku ez mirin jî wekî min ji we re got ji hev hez bikin bi hezkirinê azadiya we çêdibe bi hezkirina însanî ne beşerî û bi fikirî qutabxaneyê şoreşa Barzanî. Vê cumleyê ji bîr mekin.